Bi mîx û çakûç li ser camê şêwekarê Kurd Romyo Kobanî di vê mersima xwe ya çûk de tabloyekê xêz dike. Ev cûre ji xêzkirinê ku baleke fere û rastbûnê dixwaze, Romyo nû dest pê kiriye û ew hewl dide ku roj bi roj tê de afirandinê û berdewam bike. Fikre ji te min li ser înternet nihêrî. Fikre dî mirovû edone xwe demeke nêzik de çêkir û min robû dest pê kir. Tecrûbe yekê min re xweş derket. Tecrûba min e di diyon min dî ew jî xweş derket. O siyon min dî ez tiştekî pêk xwanim. Min ji xwest ez pê kevim yanî tiştekî xerîbî xweş e. Romyo yê 36 salî di heft saliya xwe de girîngî bi xêzkirinê kiribû û di rewşeke dijwar û hejar de ku bi malbata xwe re dijiya xwe bi pêş xist. Ku roja hîro xêzkirin bûye jêdera wî ya aborî a bi tenê. Ev yek jî piştî ku hemî cûreyên xêzkirinê û reng bi dest xist. Bîdayeta min min sûretê li hevgertona çêdikir, hîwayeta min ser hebû, min jê hez dikir. Taban sol sol piştî ji mektebê vedigeriyam min dihat resim dikir yan dimlî mektebê de min çêdikir. Hevalên me teşcî dikirim, dixwestin ez pêş bikevim. Taban tiştekî ji hundirî min de hebû min jê hez dikir yanî min neterikand. Ew çiqas zehmetiya re derbas bû, min tunebûnê ew ê bes min korê xwe hîşt û ez pê ketim. Ta niha Romeo heşt tablo bi vê coreyê xêz kirine. Lê ew rastî pirsgirêk û astengberan di peydakirina alav û heyberan de tê. Ew her wiha dibêje ku civak ji ber nekanîna kirina tabloyan nema giringî dide karê wî. Bes milet dest de tune yanî lome nabin yanî Hez dikim bes dest de tune. Em gihîştine wextekê dizanî di herbê re derbas bûn û heta niha yanî zor û zehmetiyek çêbê. Romyo Kobanî bi tabloyên xwe beşdarî gelek pêşengehan bûye. Her wiha ew kar dike ku siberojê pêşengeheke taybet bi tabloyên cam li dar bixe. Derdorê belkî hezar lewhê bîtir çêkirine. Taban min pir firotin, talebiyat min çêkirine. Min firot Emrîkiyan, hinek Ewropî ji vê derê ji em birin çûn. Lewhatên min li Ewropayê jî hene û Emrîkayê jî hene. Min sê me'ard li vê erkê sempozyum muşareke kir Tebgê û Kobanê û Qamişlê. Ez dixwazim yanî rok hebe ez fikrena niçêkim ne ino bes wê ser camê. Ez wê camê hinekî tê de bişixulim ser xwe, tê de xwe biwestînim ku ez jê ew bûm derkeve merhela ketinê li pêş min e. Ji bilî xêzkirinê Romeo pêkeran jî saz dike û hêvî dike ku rewşa bajarê wî baş bibe û aboriya civakî bi pêş bikeve û kanibe bi tabloyên xwe cîhanê bigere û xwe bi xelkê naskirin bide. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.